Belê temaşevanên hêja bangewaziya Mezlûm Ebdê Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyeyê Demokratîk ya destpêkirina diyaloga Kurdî-Kurdî. Endamê Desteya Serokatiya ENKS Silêman Oso ji Qamişlo mêvanê min e. Vê mijarê em dê li gel Kekê Silêman jî qise bikin. Silav bo te Kekê Silêman. Kekê Silêman Mezlûm Ebdê bangewaziya diyalogê di navbeyna hemû aliyên Kurdî de li Rojavayê Kurdistanê dike. Bêguman yekem pirsê ku mirov jê bike ENKS ye. Wê pirsê ji te dikim hûn amade ne diyaloga Kurdî-Kurdî dîsa dest pê bike li ser bangawaziya Mezlûm Ebdê? Spas, silav ji te re û ji hemû temaşevanê we re û karmendên Kurdistan 24 re. Wek hûn dizanin yanî diyalogê ku di nav me û PYD'ê çêbûn ne bes diyaloga a ku bi serperiştiya û di bin riayeta Amerîkana û û qesedê de yanî ne ew bû berî wê bêtirî rêkeftin Hewlêr yek, Hewlêr du, Duhok yanî sê rêkeftin me bi wan re emze kirin û mixabin yanî pabendî wan rêkeftina nebû. Piştî wê wê çaxa ku muhawelat neçêbûn ji qîbel Amerîkana de ji qîbel Fransiya de ême wek encûman car de me yanî amadebûna xwe daxuyanî kirin û ême em amade ne ku em diyalogê ser astekê dest pê bikin, asta ku filen raîk hebî yanî di bin serperiştiya terefkî duwelî dulhêz bi ku karibe yanî hedekî ew karibe etrafa her du aliya ilzam bike bi wan îtîfaqatê ê ku em bigihênê. Û bi vî rengî belkî bêtirî dîtinekê di nav me û canibê Emrîkî çêbû, sefîrê Emrîkî wê çaxê Robak bû, Berî wê lîqa di nav me û yanî Cîfrî çêbû ew nûnerê taybet bû ê serokê Emrîkî ji vê deverê rê. Me wek daxuyanî kirin û ma me denê bes divê zemanat nehebe divê serperiştiya we de be. Destpêkê de Emrîkana xwe nedidan ber vê yanî rîayetê digot ê me em dibînin mesleha we tê de heye hûn bi hev dûr bikin. Lê em tedexulê nakin. Dûrê xwe amade kirin û em cahiz in yanî di bin rîayeta me çêbibe. Dûrê yanî qesedê jî xwe da xuyanî kirin û ê me em wek hêzek eskerî ne em temsîla tu terefa nakin. Digel em zanin yanî bêtir fermandarê wan giş PYD ne yanî giş endamê wek bê belkî hinek ji wan kewadirê PKK bûn jî sabiqen. Gotin û ême em wek xwe terefkî hiyadî dibînin û em cahiz in yanî yanî wek divê etrafa wek divê PYD ilzam bikin ême ji ber îtîrada me ev bû û wek Raîl Kezab li me hatî em digihên îtîfaqata em tên hundirê welêt PYD iltîzamê bi wan îtîfaqata nake yanî mizdaqiya me yanî îla heddin ma hejiyayî li cem miletê me yanî ev vî hala hanê qebûl nabe. Destê xwe li çinga xwe xistin ku em amade ne ku em PYD ilzam bikin wê çaxa ku hûn bigihên rêkeftinekê em amade ne ku wan ilzam bikin bi wê rêkeftinê û li ser asasê wê jî bi rastî me dest bi mufawedata kir û Kekê Kekê Silêman nuha zemîn li ser erdê Li gora bahweriya te dest dide, bi taybetî ev guhertinên ku di rewşa herêmê de çêdibin, rewşa Sûriye de çêdibin, guhertina hikûmeta Tirkiyeyê, gelo zemîn jê re saz e, baş e ku diyaloga Kurdî-Kurdî vê carê gavên pêştir bavêje, tu çawa dibîne? Tenê êmê min xwest ez wilo vê yanî yanî serda tarîxî bikim ji ber muhim e yanî yanî wê çaxa ku me dest bi mufawedata kir û me gavnî baş avêtin yanî ew mufawedatana di nav me û PYD'ê bi tenê çêbûn û me karîbû wetîqak siyasî încaz bikira yanî wetîqak siyasî di zûtirîn dim de me karîbû încaz bikira. Û îtîfaqa me bi canibê Emrîkî re û bi fermandarê Qesedê re ino em û PYD em ê bigên îtîfaqatê xwe istikmal bikin û dûrê yanî yanî bilexes gelek xalê nakok hene di nav me wan de dûrê îca kî tevlê dibê ne mişkileyî. Piştî me wetîqa siyasî încaz kir PYD yanî teraca kir got ême em nema tên mufawedata got ehzabê ê îdarê jî tev li me nebin. Me dî muhawela kir ji bo têkçûna van mufawedata car di me qebûl kir navê xwe kirin partiyên PYNK'ê. Û ev jî car di me qebûl kir bi bi wek dibê bi serpereştiya Emrîkana û me gelek xal bi hevdû re încaz kirin û tiştî gelekî baş bû. Di qenaeta min de em bi xetewatnî bi gavnî baş pê dimeşiyan û me nêzîkî li dawî kiribû. Mixabin me dî terefê din yanî dest bi intiyakata kirin û xwestin van mufawedata têk bibin. Di vir de yanî suala ku dibe taban ew mufawedatana têk çûn, sekinîn, mekatibê me hatin şewitandin, hevalê me îtîqalat ketin nav wan. Di wê di wê qonaxê de yanî kak Mezlûm tiştek nekir yanî wek terefkî da min ji mufawedata re nikarîbû tiştek bikira, nikarîbû terefê din ilzam bikira baniya ser masa mufawedata. Ew mufawedasat sekinîn piştî wê Balyozê Emrîkî David Brownstein hat wî û û Kak Mezlûm rêkeftinek bi hevdûr emze kirin. Navê wê bû Wesîqet Demanat. Di vê Wesîqet Demanat de jî yanî gelekî baş bû ême me erê kir. Yanî wan di nav xwe de emze kir. Me erê kir. Mixabin Mezlûm nikarîbû terefê din ilzam bikira. Heta canibê Emrîkî jî nikarîbû zext li wan bikira ji bo ku em vegerin mufawedata dest pê bikin ji nuqta ku em gihaştinî. Îro îja em çi dibêjin? Taban piştî piştî David Brownstein muhimma xwe xelas kir û nikarîbû yanî fetra wî eqda wî xelas bû û nikarîbû liqaat çêkirana. Dûrê sefîrê Emrîkî çûna wî de Matt Purell hat. Liqaek di nav me çêbû. Di nav me û û Matt Purell û û Mezlûm de çêbû. Tiştê ku Kak Mezlûm got, got ême em nikarin van mufawedata dest pê bikin li gor wê wesîqa demanata ji ber xîlafat li Kurdistanê di nav pkk û û wek dibê partî de hene PDK de hene. Me di hudûra sefîrê Emrîkî de me got çi eleqa tê me ji xîlafatê pkk û PDK ne? Ême em Kurdê Sûrî ne, em xelkê vê derê ne, em ji Kurdistana Sûrî ne, mesleha me tê de heye em li hev dû bikin. Bileks rêkeftina me belkî bandorek wê îcabî li ser wê derê jî hebe. Bi zelalî got ku ku li wir yanî nakokî hebin em nikarin li vê derê mufawedata dest pê bikin. Suala ku ji kekê mezlûm dibe, ino tu amade yî yanî tu dextê bike? Tu amade yî ku tu tu di bin dixûtatê pkk de yanî wek dibê ridûxê ne ku tu van mufawedata bivserî? Yanî bera tişkî wilo hebe. Mesela me em car di wek Raîl Kezab li me hatî em herin mufawedata û taliyê gazî gazî û gazî dere û ev bi rastî tişkî ne baş e û û em wek qiyadat wek wek dibê yanî ne minasib e ji me re ev tiştê ku çêdibe. Îtîfaqatê me wek dibê qabe qewseyne û ew edna bi erebî jêr dibêjin. Yanî me nêzîkî îtîfaqê kiribû pkk hat nigê xwe li vê li van mufawedata xist û têk bir. Hêviya me ew e canibê Emrîkî wê çaxa ku ew û mezlûm ceddî bin û karibin terefê din ilzam bikin Ê me wek encûman ji xwe ev tişt wê li cem me ji berê di me gotî em amade ne û em pabendî ew wesîqa demanata a gewî û Emrîkana di nav hevdû de em zikir em pabendî wê ne bes şert in û ew tiştê ku di hundirê wê wesîqê de hatî cîbicî bibin ji ber ne ne meşrût danîn wan wan ev tiştana yanî ji xwe re çî kirin. Em dibên yanî li gor ya pirsa te em dibên zerf munasib e. Îro yanî fursak heyî gerek fi'len yanî mufawedatnî cedî çê bibin ne mufawedatê xapandinê çê bibin. Mufawedatnî ji bo em bigên rêkeftinekê û ev rêkeftin tetbîq bibe. Yanî ge îro baz didin bi alî muaredê de û ji bona ku wesîqakê ew beyanekê bi wan re biweqeînin bi eyî themen Ême me ev nekiriye. Em dibên werin em û hûn bevdûr biweqeînin û em îtîfaq bibin ser wesîqakê û berê ji xwe tişt nehene di nav me û muarada Sûrî de me tu cara tefrît bi mafê miletê xwe nekirî sewabitê heddel edna wek bê me temesuk pêr kirî sewa ed wesîqa me yê a ku me bi îtîlafê re weqeandî sewa e ku di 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 beyana Riyad di do di a ku li Siûdiyê çêbû. Ême em dibînin zerf munasib e, fe'len zerfê siyasî munasib e, wed'ê Sûrî îro melefê siyasî tehrîk bûye, tê xwestin ji wan, ji mezlûm fe'len ku bi wî çavî li xwe dinere ino wek terefekî hiyadî, lê mexabin di destpêkê de fe'len wilo şixulî wek terefkî hiyadî şixulî, bes di qonaxa dawiyê ji mufawedata de mezlûm nikarîbû dextek bikira, nikarîbû ev mufawedatana vegerandana ser masa wê. Û ew terefê ê go berpirs in yanî. Belê. Yanî ew intîhakatê go çêdibûn, Ew întîhakatê got çê dibûn, mekatibê me dihatin şewitandin, me digot kak Mezlûm ma ev hal e, ma ev kar e ev dibe. Digot gênc in, gênc in, germ in, ne gelekî mişkile yî. Ê tebîî îro wê çaxa got yekî bê mala min bişewitîne û tu îcraekê didî wî nestîne, tu wî neaqibîne li gor qewanînê xwe, em nabêne li gor tiştekî din. Tu hûn hedekî ji van întîhakata daneynin ka wê çawa ew mufewedat dest pê bikin. Ême wek encûman bi rastî em amade ne li ser esasê wê wetîqa demanata a ku Kak Mezlûm emze kirî li ser û gerek rêzgirtinê ji wê emza xwe bike û tetbîq bike ew wek divê naveroka wê wetîqê cîbicî bike em wek divê ji berê de em dibên amade ne lê em hêvînê cedî bin û ne em henekê xwe bi hevdû bikin felen em Kekê Silêman belê Kekê Silêman nuha li ser erdê belê li ser erdê nuha rejîma Sûriyê bo Komkara Erebî hate xwendin. Li astanê civîn hate çêkirin yanê li ser asta herêmî jî peywendiyên rejîma Sûrî li gel bi taybetî welatên Erebî dikevine rêyeke asayî de. Yanî tê gotin ku di rewşekî wisa de Amerîka jî dixwaze ku li Rojavayê Kurdistanê rewşa Kurd, rewşa Rojavayê Kurdistanê çerçiveyeke baştir werbigire li gora îro û Amerîka daxwaza ku diyaloga Kurdî-Kurdî dîsa dest pê bike dîtinekî wisa heye. Bîr û raya we weke enekese çi ye û wekî em agahdar in wekî Kurdistan 24 jî ku wê civînek navbeyna enekese û aliyê Amerîkî jî di demekî nêzîk de rû bide. Fermo kekê Silêman. Heta vê deqê yanî canibê Emrîkî tu de'w li me nekiriye û bêtirî carekê jî liqaatê gotina me wan de çêdibûn. Yanî tu cara xwe nedidan ber û mesela vegera van mufewadata tiştek netanîn ziman û me pirs ji wan dikir jî. Me digot hûn li vê derê in, hûn berpirs in. Ne meqûl e îro ku yek nikaribe bi xelkê xwe re îtîfaq bibe û baz li dij derve dibe wela zê bi muarada Sûrî re û bi xelkê Sûrî re îtîfaqata bikim. Ev yanî ne meqûl e. Ê me yanî em dibên bi rastî jî erdî munasib e. Gerek yanî ev ne bes yanî em dibên Kurd xwe bi xwe bigihên hevdû karibin rêkeftinekê emze bikin û wê rêkeftinê tetbîq bikin û rêzgirtinê ji rêkeftinê xwe bikin. Her wiha mukewînatê ê ku mer dijîn di deverên me de çi Ereb in, çi Xiristiyan in, çi Tirkman in di deverên din de yanî gerek em van mukewînatê deverê em giş bi hevdû re wek divê karibin şîrîkatiyê bikin di îdara van devera de û hedekî ji van binpêkirin û întîhakatê ê ku rojane çêdibin em jêr deynin zerf munasib e. Em dibînin melefê siyasî yanî wek melefê çareserkirina siyasî di Sûriye de yanî tehrîk bûye lê heta çi derecê wê nîzam pabendî wan sozê ku dane bi Camiel Erebiyê re bi Siûdiyê re Heta çi derecê wê îstîdad li cem wî hebe tetbîq bibe, ev jî bi rastî ciyê ne ciyê baweriyê ye yanî rejîm û Emrîkan vê yekê dikin. Emrîkan in, Ewropî in dextê baş dikin dibê ê me em uqûbatê xwe hilnayînin û rojane wek dibê qewanînî nuh û tiştnî nuh derdixînin dijê rejîmê ji bo rejîm pabendî biryarên navdewletî û nexasim biryara 2254 ji bo çareserkirina siyasî di Sûriye de. Ev em dibêm derfetek zêrînî ye li ber PYD'ê, li ber QSD'ê. QSD divê rola xwe bilîze. Ew soza ku dane di wê rêkeftinê de wethîqa demanata tê Kak Mezlûm îltîzamê pê bike û û cîbicî bike û me em wek encûman em amade ne. Belê gelek spas bo te endamê serkirdayetiya ENKS Silêman Oso ji Qamişlo li gel me bû.